Berî niha Kongreya Niştimanî ya Sûrî bi dawî hat, berî kêliyekê berî bêm stûdyo, endama Kongreya Amadekar ya wê derê yanî li Şamê Huda Etasî daxuyaniya dawî dide. انعقد اليوم مؤتمر الحوار Kongreya الوطني Diyaloga Niştimanî hate lidarxistin توزع في قصر الشعب li Koşka Gel li Şama paytexta Sûriyê وبعد افتتاح û المؤتمر piştî destpêkirina kongreyê ji aliyê birêz Serokkomar ve المشاركون kesên beşdar li ser holên diyalogê hatin dabeşkirin û dest bi gotûbêjeke zelal kir û giştgir bû li ser hemû dozên çarenivîsî û di kongreyê de hejmarek ji derencaman hebûn ji wan الحفاظ yekem على وحدة parastina Komara Erebî ya Sûrî û serweriya wê li ser hemû xaka wê ورفض أي û redkirina çi rengekî ji parçekirin û dabeşkirinê yan jî destjêberdanê ji çi parçeyekî ji parçeyên niştiman welat. إدانة التوغل Duyem protestkirina sewerdana Îsraîlê di nav xaka Sûriyê de ji ber ku ew binpêkirineke gelekî mezin e ji serweriya dewleta Sûriyê re û daxwaz jê tê kir ku bi bê merc ji wê xakê derkeve û her wiha redkirina wan ragihandinên şantajkar yên والمنظمات الإقليمية Wezîrê Derve yê Îsraîlê û her wiha pêwîst e ku civaka navdewletî jî bi berpirsyarî li ber gelê Sûriyê raweste û wan binpêkariyên Îsraîlê rawestîne. Sêyem, حصر السلاح hiştina çekan di destê dewletê de û avakirina artêşeke fermî pîşekar û nehiştina çi grûpên çekdar li dervî dezgehên fermî ku ew weke grûpên derveyî yasayê bên hejmartin. Çarem, ragihandineke destûrî ya demkî li gorî dema niha be û garantîkar be ji valahiya destûrî ku niha heye ji bo ku karê dezgehan bê birêvebirin. Pêncem, lezkirin di damezrandina encûmena yasayî û teşrîî ya demkî ji bo ku kesên xwedî karîn tê de beşdar bibin. Şeşem, pêkanîna komîteyeke destûrî ji bo amadekirina reşnivîsa destûreke herdemî ji bo welat ku balansê di navbera desthilatan de pêk bîne û her wiha dadmendî û azadî û wekheviyê pêk bîne û her wiha dewleta yasa û saziyan damezrîne. Heftem, xurtkirina azadiyê li ser asta hemû civakê ji ber ku gelê Sûriyê ji bo vê bihayeke gelekî mezin, qurbaniyeke mezin danîbû. Heştem, rêzgirtin li mafên mirovan û piştgiriya rola jinê di hemû waran de, her wiha parastina mafên zarokan û kesên kêmendam û karakirin û aktîvkirina rola ciwanan di civakê de. Nehem, xurtkirin û bicihkirina prensîpa hevwelatiyê û nehiştina cudakariyê di navbera hemû aliyan de, her wiha dûr ji nerînên regezperestî û tayîfî. Dehem, pêkanîna veguhestina dadmendî û her wiha sizadan û darizandina kesên berpirs di ber tawanan de û her wiha derxistina yasayên guncaw ji bo misogerkirin û garantîkirina mafan. Yazdem, bicihkirina hevjiyana hevbeş û pêkvejiyana hevbeş nav hemû gelê Sûriyê de û nehiştina hemû û redkirina hemû kiryarên handanê ji bo cihanîna seqamgîrî û aramiyê li civakê. Pêkanîna aştiyek û danûstandineke siyasî ji bo beşdarbûna hemû pêkhateyan aliyan di siyasetê de li vî welatî de. Her wiha tekezkirin li ser wan rêkarên dûrxistina siyasî li sêzdem. Destpêkirina kiryar û. Projeyên aborî di Sûriyê de ku bibe hokar û sedem ji bo geşepêdana aborî û weberanîn û xurtkirina weberanînê û peydakirina pêdivî û pêdawîstiyên gelê Sûriyê. Çardem, Daxwaz ji bo rakirina sizayên navdewletî yên li ser Sûriyê hatine sepandin, piştî ku piştî rejîma rûxana rejîma Sûriyê bûye bargiraniyek li ser gelê Sûriyê ku dihêle azarkêşiya gelê Sûriyê zêdetir bibe û dibe asteng li ber nûavakirinê û herwiha li ber vegera Koçber û penaberan 15, çaksazkirina dezgeh û saziyên giştî û nûavakirina wan bi awayekî ku her wiha bi awayekî ku ew sazî û dezgeh kara û aktîv bin bi awayekî ku bêhtir bikaribin rûbirûbûn û berengarbûna gendelkariyê bikin bi awayekî ku damezrandin li gorî karînan be. Şazdem, Pêwîstiya beşdarbûna saziyên civaka sivîl di piştgiriya civakê de û aktîvkirina rola komelên civakî û beşdarbûna wan di nûavakirinê de, herwiha piştgiriya dewletê ji rêxistin û saziyên civaka sivîl de ku roleke wê ya aktîv û xurt hebe ji bo seqamgirî û aramiyê. Hevdem, pêşxistina sîstema perwerde û xwendinê û çaksazkirina rêbazên xwendinê û materyalên xwendinê û garantîkirina xwendin û perwerdeyeke baş û herwiha xwendina pîşeyî û peydakirina derfetên baş û herwiha dabînkirina paşerojeke baş ji bo nifşên hatî. Hejdem, xurtkirina çanda diyalogê di nav civakê de li ser hemû astan. Herwiha dîtina mekanîzmayên guncaw ji bo vê yekê û pabendbûn bi prensîpa zelaliyê û wê raporteke hûrbîn di vê derbarê de derkeve ku nerînên kesên beşdar di Kongreya Diyaloga Niştimanî de tê de bê diyarkirin. Di dawiyê de ji bo Pêzanîn û rêzgirtin li qurbaniya şehîdan û herwiha birîndaran û kesên zindanîkirî û bêserûşûn û windayî û kesûkarên wan û malbatên wan û kesên ku qurbanî ji gelê Sûriyê dane ev daxuyanî dibe peymanek û sozek ku hemû hêzên Ev Huda El-Ettasî bû endama Komîteya Amadekar ya Kongreya Niştimanî ya Sûriyê û dît daxuyaniya dawiyê ya kongreyê bû kongre îro ji xwe bi dawî hat. Tiştê balkêş çi bû? Divê Komara Erebî ya Sûrî bimîne. Yani Cumhuriya El-Erebiye Sûriyê ku ev na daxwaza Kurdan e lê biryar dane ku weke xwe bimîne. Yani navê Erebî li ser bimîne. Dibêje Sûrî yek welat e û hemû awayên perçekirinê nayên qebûlkirin, red dike. Biryareke din jî ew e divê çek tenê di destê dewletê de bimînin. Biryara din divê artêşeke yekgirtî bê avakirin, nabe tu grûpeke çekdar li derveyî artêşa Sûriyê bimîne. Ev hinek biryarên girîng yên vê kongreyê bûn ku îro bi Duh dest pê kir, îro bi dawî hat. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed li gel min e. Dilxwaz dem baş. Karvedana kesên Kurdên min got yanî hejmarek Kurd li wir bûn ne nûnerên Kurdan bûn. Dixwazim destpêkê vê bizanibim. Çi nerîna wan kesên ku beşdar bûne li ser vê Daxuyaniya dawiyê ya kongrê hebû. Belê Dilbixwîn. Kongre bi domahîk hat ku 600 kes tê de amade bû yan ji 600 kes hatibû vexwendin ji bo amadekirin di ji bo di kongreya diyaloga Sûriyeyê de amade bû ku em dizanin ku Encûmena Niştimaniya Kurdî daxuyaniyek belav kiribû ku ew di nava vê kongreyê de beşdar nabe ji ber ku ew nehatibûne vexwendin wekû tevgera siyasî tenê wekû kesayet hatibûne vexwendin. Ev kongreya îro wekû hate wekû hate behskirin di di gotara. Huda El Etasî de ku amaje bo yekê kir li ser şeş beşan hatibû dabeşkirin yanî ser workshop hebûn ku guftûgo di navbera wan de hate kirin. Cihê amajekirinê ye Dilbixwîn wekû Kurd wekû kesayetiyên Kurd di nava kongreyê de beşdar dibû her li gorî zanyarî me bi destê ew kesê ku me dîtî tenê çar heta pênc kesên Kurd di nava kongreyê de hazir bû. Kongre nûka bi domahî hat ew xalê giring yê ku Kurdan gelek tekez li ser dikir ku divîbû bi vî rengî were kirin ji ber ku Ne tenê wek em bêjin Ereb di nava Sûriyeyê de ne ku Kurd jî hene. Tekez li ser wê yekê dikirin ku ne divê navê Sûriyeyê ne Cumhuriye Arabiye Sûriye bê divê Komara Sûriye bê. Yanî ew gotina Erebî di nav de di nav de nebê lê di kongreyê îro de hate tekezkirin ku di îdî navê Sûriye bi fermî navê El Cumhuriye Arabiye Sûriye her weke Xwe dimêne gelek mijar hatine behskirin mijara giring di nav wan de ku êdî dê ka li ser destûriyayê Sûriyeyê were kirin. Li gorî hindek daxuyanî yan jî kesayetî ku di nava kongreyê de me dîtin behsa wê yekê kirin ku divê êdî mafê hemû pêkhateyên Sûrî di nava destûrê nû de were nivîsandin. Yanî li Sûriyeyê fûseyfûseyek heye ne tenê gelek kes di nava Sûriyeyê de hene çi pêkhate min çi wek bêjin kesayetî di nava Sûriyeyê de hene divê mafê wan kesa çi mafê ziman bê çi mafê keltûrî bê divê di nava destûrê Sûrî de were nivîsandin nabê dîsa nabê îdî ew kese bê maf bimînin di nava destûrê Sûriyeyê de. Di domahîka kongreyê de amaje bi wê yekê jî hate kirin ku îdî divê mafê jinan were parastin. Îdî rolê jinan di nava Sûriye di nava dam û dezgehên hikûmetê de êdî were dîtin. Ji aliyekî dî ve ew rêkxistinên civaka sivîl divê êdî rolekî xwe yê baş bibîne di nava civaka Sûriyeyê de. Li ser xaleke dî dikarim amaje pê kirim, tekez li ser wê jî hate kirin ku êdî divê ew sizayên ku li ser Sûriyeyê hatibûn espandin divê ew siza jî Werne hilgirtin. Kongre nû kanê domahîk hatiye dil bixwînin. Ew kesê ku di nava kongreyê de amade bûn biryara kemekê dî nav derkevine derve. Li vê derê me wan bişopînin bizanibin ew vê yekê çawa dibînin. Bi taybetî ev kesê Kurd yê ku di nava kongreyê de hazir bûbûn ku her çend e Kurda daxuyanî jî dabû ku ew beşdar nabû lê çend Kurdek beşdar bûn. Ez dixwazim bizanibin ewan helwêstê wan çi ye li ser Vê yekê bi taybetî li ser tekezbûna wê li ser navê Komara Erebî ya Sûriyeyê ku êdî ew li ser vê yekê çi dibêjin ku beşdar bûn em dixwazin nerîna îda wa jî werbigirin paşkemekê dî ku ji kongreyê derkevin werine vê derê em ê helwestê wan jî werbigirin taybetî hindek zanyarî zêdetir jî em ê ji wan werbigirin. Dilxwaz Biborîn, min bihîst ku endamên kongrê telefonên wan, mobaylên wan ji wan hatine standin. Rast e ev yeka? Dil bixwîn her kesê ku herê koşka serokayetiyê bêgoman mobaylê wî li ber dergeh ji wî dihête standin. Ev kesê ku îro çûn di nava kongre de beşdar bûn hemû çi Kesê rojnamevê an ya jî kesê ku di nava kongre de hazir bûyî mobaylê wan ji destê wan hatine wergirtin. Mobayl wan nehate dan renge piştî ku kongre xilas bûbê mobaylê xwe wergirtibin Dilbixwîn. Gelekî spas. Her tiştekî nû çêbû tê dîsa li gel me bê. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed. Belê temaşevanên hêja Daxuyaniyeke bi lez ya Rêveberiya Xweser gihîşte min. Rêveberiya Xweser dibêje em bi tu awahî îtîrafê bi kongreya ku li Şamê hatiye kirin nakin. Em nehatibûne dawetkirin. Tenê yek alî bûye, bi tu aliyên din neşêwirnîne û biryarên ku ji vê kongreyê derketine me girê nadê. Em îtîrafê bi biryarên Kongreya Niştimanî ya Sûrî nakin ku berî kêliyekê dawî lê hat.